Niha jî niha jî em ê berê xwe bidin kampa Faydê li cem Kawa Hesen Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan li kampa Feydê Faydê bi awayekî zindî bi me re ye. Birêz Kawa dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Penaberên di nava kampan de çawa pêşwazî li sala nû kir? Ew sîstema biryara ku derketiye li nava kampan jî hatiye bicîkirin yan na? Silav û rêz kak Şêxo bo te û bo hemî temaşevanên qenata Arkê. Bi helkefta serê sala nû ya xwendinê 2022 2023 ez pîrozbahiyê li hemî mamostayên ku proseya xwendinê birêve dibin û di kampan de yan jî ji derveyî kampa jî ev ê karî dikin. Her wisa ez pîrozbahiya hemî qutabiyên Kurdên Rojava dikim û daxwaziya serkeftinê ji wan re dixwazim. Bi rastî îro roja ewilî bû qutabxane deriyê we hatine vekirin, mamosta dewamê xwe kirin li kampa Faydê li her çar medresa. Bil îdafê qutabiyê me jî teb'an bi moralekî bilind û bi kêfekî gelkî zêde qesta medresê xwe kirin û çûne medresê xwe û îro me jî mutabaa wed'ê medresa kir li kampa Faydê. Yanî sîstem kîjan sîstema hatiye bicîkirin mamosta Kawa? Sîstema zimanê Kurdî yan xwendekar wê berdewam bin di zimanê Erebî de? Kak Şêxo, sîstema beriyan ha taban sîstema erebî bû. Telebê me yê Rojava ser minhacê erebî dixwendin yê tabiî hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lakin ev biryara vê domahîkê derket ji yekê heta çarê wê biqulbin bi zimanê kurdî. Lê di baweriya min de belkî ew biryar hate tedîlkirin. Evro sefê çarê jî hatine îstîsnakirin. Yek û du û sê man bi zimanê kurdî wê bixwênin û ji çarê û manî de dîsa wê ser ewê minhacê kevin wê carek dî xwendina xwe berdewam bikin. Lê wê astengiyan nebînin birêz Kawa. Wê astengî neyên pîşiya wan. Yanî xwendekarek sê salan bi zimanê erebî xwendiye yekser veguheze bo zimanê kurdî. Di baweriya min de astengî wê çêbibin û astengî wê bi mamosta re jî derbas bibin û wê bi qutabiya re jî derbas bibin. Ew qutabiyê ku sala yekê û doyê û sê bi kurdî xwendî, bi erebî xwendî û îsal zimanê wî bû kurdî, bi rastî jî wê zehmetî pê re derbas bibe. Lê sala sefa yekê îsal wê halekî tebîî Wê bi we re derbas bibe bi îtîbar sala yekê ye diçê medresê û minhacî wî jî bûye bi zimanê kurdî. Û mamostayê me yê kurdê rojava jî bi rastî zimanê erebî xwendine û xerîcê kulliyatê Sûriyê ne ew jî bi zimanê erebî hatine xercandin. Fe ew jî wê zehmetî bibînin û gelek ji wa mamostaya bi rastî wê cihê xwe jî di va medresa de Wekû çi wekû çi ew ew mamostayên penaber wê çi astangiyan bibînin? Eger heye ku Derfeta kar ji dest bidin çi ye ew astengên ku yên werin pîşiya wan? Belê, yanî sala safê yekê û di doyê sê bi îtîbar minhacê wa bû kurdî, belkî di baweriya min de ne belkî û ekîd jî wê zehmetî hebê ev mamostayê me yê xelkê Rojava karibin bi zimanê kurdî bidin, lakin ji safê çarê û banî de wê tu zehmetî nebin, wê carek dî di ewa xwe de berdewam bikin. Di baweriya min de heger îdara tê medresa zaîdî rêveberiya perwerdê Wek em bêjin li Sêmêlê, li Duhokê alîkar bin bi va mamostayê me yê Rojava re karibin sefa çarê û banî de bidine wa û mamostayê me yên xelkê Kurdistana Iraqê sala yekê û di duê û sê bidine wa, va her sê sefa bidine wa di baweriya me de belkî ew derfeta kar jî ji dest wa newê derxistin. Fe ji loma ez bêjim belkî înşallah ew alîkariyê werê kirin ji qîbel Mudîriya Terbiyê ve ya Sêmêlê û ji qîbel Mudîrê Medresa ve jî. Ji ber em mutele in ser wed'ê her çar medreseyê me yê kempê, belkî îro sifûfê xwe jî tewzî kirin, bernamejê xwe jî danîn û ev sîsteme nû hate danîn da mamostayê me yê xelkê Rojava jî newin mehrûmkirin ji xwendina xwe. Di baweriya min de ev sîstem yanî wê were cêbecêkirin û telîmatên jî hene bêhtir harîkariya mamostayê me yê xelkê Rojava were kirin di kempata de. Belê. Rola Netewên Yekgirtî, rêxistinên Netewên Yekgirtî wê çi be? Bi yekcarî alîkariyên xwe birîne yan eger heye di warê perwerdeyê de hîn di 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 piştevanî û piştgiriya xwe de berdewam bikin? Taban wek medresê me yê kempê. Lewazim jê re hatine dabînkirin û hatine tirxankirin wek kitêbê medresê yê nû îro me mutabaa her çar medresa jî kir kitêb hatine şandin ji medresa re da bi zûtirîn dem werine tewzî'kirin û werine hazirkirin. Ya dî nisbetî munezematê nêvdewletî Taban UN gelkî rola wê kêm bûye û gelkî îmkanatê wê jî belkî nemane da karibin piştevaniya proseya xwendinê bikin di kampa de de. Bêhtir Munezema UNICEF bi vê erkê dirabû lê Munezema UNICEF jî xwe kişand û ew karê we yekcar nemaye di kampa de. Bêhtir Munezema NRC bi spasî ve Ew munezeme bêhtir karê xwe dike di qismê education, qismê telîmî di kempa faydê de û bêhtir mamostaya jî weke xola ji wan re dibekê xolên perwerdê da karibin bêhtir werine perwerdekirin li ser vî minhacê nû û bêhtir dewratê teqwiyê jî ji tilaba re dibekin. Fe ez bêjim belkî munezema niha mayî belkî bêhtir munezema NRC û munezema SAFE jî new'en ma bi new'ekî telîmî qismê education rabê. Lakin ew munezema tê berê munezema Wadî û munezema ya UNICEF ewa karê wa gelkî kêm bûye û zeîf bûye. Sedem çi ye? Nabêjin ji bo çi ev piştevaniya xwe, piştgiriya xwe kêm kirin yan jî vekişiyane, bi yekcarî vekişiyane? Di baweriya min de ezma Sûrî ev krîza ku xelkê me tê de derbas bûyîn ev bû ket sala dehê de li Kurdistana Iraqê yanî ewa jî belkî tewequ nedikir ev krîz bi vî rengî bimînê û bi vê muda dirêj jî werê kêşandin. Fe ji loma ez dibêjim belkî ew temwîla zêde jî ji war nemaye bêhtir Gelek ji van munezemata nûke berê xwe didine Ukranya û rola wan gelkî zeîf bûye di Kurdistanê de di hemî newahiya de ne di nahiya telîmî tenê de di van newahî dî de jî belkî ew rola wan kêm bûye. Nisbetî weke tiştê astengî yê telebê me re derbas dibin wek qutabiyên Rojava teban bêhtir ev qutabî gelek hatine û ji Rojava di fetra dûmahîkê de hatine. Ew heta niha jî nehatine wergirtin, dibêjin çimanê ew wesaeqê we nayne tesdîqkirin li sefareta Iraqê li Dîmeşq, Zaidî li Wezareta Xaricî ya Sûrî li Dîmeşq. Di baweriya me de ev gelkî astengî gelkî zehmet e û mezin e û me di gelek kombûnî û inde jî ev gazind û ev gilî me gihandiye munezematê nêvdewletî û ewa jî di rêya xwe re mutabe'e kiriye û dûvçûn kiriye, lakin heta niha jî belkî ev krîz nehatiye çareserkirin. Fejloma ez di rêka hewe re ez bangawaziyê dibakim hemî cihê peywendîdar, munezematên nêvdewletî, rêkxirawa UN ku li proseya xwendinê bibe xwedan û bêhtir rola wê berçav bê karibê piştevaniya va qutabiyê me bike, ev qutabiyê ku heta niha jî nehatine wergirtin di medresa de li kempa te wele xaricî kempa çimanê wesaeqê wan nehatine tesdîqkirin û çimanê heta niha nikarîne vê tiştê xwe çareser bikin. Bêtir jî mewdûê qitaê telîmî teban daxwaziya min bêhtir ew e ku karibin dema qutabiyê me yê li zankoyê bikin, zankoa Dihokê. Belkî gelek ji wa xerîc in û bi spasî ve hikûmeta Herêma Kurdistanê yek ciyawazî navbera qutabiyên me yê rojavayê derçûyên Kampa Domîzyek yan kampa Faydê de nehatiye çê dîtin ji ber ew jî hatine wergirtin di rêya mufadalê re û gelek ji wan hatine xercandin jî ji Camea Duhokê, ji Cameatê Zaxo bi spasî ve jî em bêjin gerek bêhtir rola karî yên ji wan re werê dabînkirin, werê temînkirin. Gelek spas ji bo birêz Kawa Hesen Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê gelek spas li ser beşdarbûna te.